Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku berê birûmet di nava Müslümanan da hinek şaşî û xeletî hene ku Müslüman tim pê emel dike bîr û baweriyê çewt û şaşina Müslümanan da heye. Yek ji wan bîr û baweriyê nêrîn û em bêzanîna çewt û şaş ew e ku tê gotin însanê ku zarê wan bimre, zarê hûrik bimre an zarê wan bimre li axiretê zarê wan divê zewada axiretê û zarê wan jî re şefaetê dike, zarê wan alkariya wan dike, zarê hûrikê bimre divê şefaetçê dî û bavê xwe bîr û bawerîkê wisa di nava Müslüman de heye. Yani wisa lê kirî ku em bê Müslüman ji xêrî emelê xwe bi her tiştî bawere yan bi şefaeta şêxa bawere yan bi şefaeta ewliya bawere yan bi şefaeta dê bavê xwe bawere yan bi şefaeta zarê xwe bawere. Yani Müslüman wisa ew hatî lê hatî kirinê ku tim muhtacê hinekayî. Halbuki Xwedê Teala di Qur'anê de wernavêj. Xwedê Teala divê ji hûn divê muhtacê emelê xwe be û emelê we jî muhtacê riza min e. Gava tu ji bo nefsa xwe emel bike emelê te gava tu ne bi qenc û baş nebe. Ne bavê te, ne zarê te, ne şêxê te, ne weliyê te tu kesekî nikir alkariya te bike tenê emelê te divê baş bin û Xwedê Teala jî li gora emelê te qebûl bike. Bela xwe bidê Xwedê Teala li ser vê mijarê di Sûreyê Luqman ayeta 33 da wiha baz dike. Divê ya eyyuhen nasu gelî insana Bismillahirrahmanirrahim Xwedê Teala xîtabê însan ra dike. Divê ya eyyuhen nasu gelî insana teqû rabbekum hûn teqwadariya Rebbê xwe bikin. Hûn ji Rebbê xwe re teqwadar bin. Hürmet û rêz û hürmeta we ji qanûn û nîzam û intizama Rebbê we re hebe. Helal û heramê pêk bîne wir ji heram jî dûr bisekine. Wexşew yewme la yejzî walidun an weledihî hûn bitirsin ji wê roja ku bav nikare bi tu awayê bikêrê kurê xwe were. ولا مولود هو جاز عن ولا والده شيئا نجي كور ام بي والد يعني ام بي ولد ام زاروك ها كش ها قيس فرناك نكو ولد معنا ام بي زاروك لاوين ولده زاروي زاروكي بتو اواي نكر الي كاريا بافي خبك خدي تعالى دبيجي جالي انسانا جالي مسلمانا جالي انسان عوج انسانا دبيجي هون روژا قیامتی بترسن دوی روژه دا نه هون دکارن به تو آوه آلیکاریا زاری خواه بکن جرا شفاعتی بکن لی خواهدی در بکبن جبوکو بدا خاطری و خواهدی و عفو بکن و نجی زاری و به تو آوه نکاره آلیکاریا و بکن این وعد الله حق بگمن وعد خواهدی تعالی حق خواهدی تعالی چه سوز دابه اگر فعل و عملی تباش به تشرک شریش خواهد را چه نکره te günê mezdinim mêrkuştin û zina û qetil nekiribe te malê evdê nexwaribe û te tobe kiribe ser toba xwe miribe weda Xwedê Teala heqê tê te bi ceneta baqî şa bike dê Xwedê te efû bike lê gava em bivê em te bi Xwedê bawerî nanîbe te bi İslamê bawerî nanîbe te bi pêxember bawerî nanîbe tu ji dîn û diyanetê dûr bi tu mişrik bimre şirk di navê mana te de hebe dê tu bizanibe soza Xwedê heqe weda wî heqe ديت بعذاب جهنم مستحق عذاب جهنم بك ديت تك اغري جهنم هر وسا خواتلا دبيجه فلا تغرنكم الحياه الدنيا حياه الدنيا برا نخابينا مال الدنيا ملك الدنيا زاروك الدنيا تجارة الدنيا دكان الدنيا اشترى بفيجم زاوية الدنيا عربي الدنيا ثروة الدنيا برا نخابينا فعل عمل و دبي بانا نكه پیشا فعل عمل و برا نكه پیشا عمل و صالح برا نکه پیشا عبادتی و برا نکه پیشا قانون و نظام انتظام خود تعالی بلیل دنیای بخبتن مال کم کن نسبی خوش دنیای بگرن لیدوی مال و ملکی و نو سبب آستین که هلمه نکن هون روجی نکرن هون مال خلقی بخون هون بعدالتی بکن هون ظلمی بکن هون زورداری بکن دوی مال و ثروت و مقام و شان و شهرت دنیای و نخابین وج قانون الهی و نکه پیشا قانون و نظام قرآنی باشه her wisa wela yaghurannakum billahi l-gharur bira tu keseki şeytan û hevalbendê xwe zalim û zordar şah û paşa kesê ku dünyayê pêşkêşê we dike kesê ku şert û şirûtê dünyayê pêşkêşê we dike kesê ku mal û milkê dünyayê pêşkêşê we dike kesê ku em bê serwet û jinê rind û xweşik pêşkêşê we dike bira tu kesekî we bi navê Xwedê Teala nexapînin
İro geleki insan derketini sen navi din kısadıkın. Dineki alternatifi dini xwedê çêkirine. Dînê xwedê Qur'anı lê dînekî wisa çêkirine suya Pêxember aleyhissalatu vesselam girêdê hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam ku eslê wî dînê û hedîsa bi hev tuneye ku hedîsê li ser navê Pêxember din çêkirine. Derdikevin li ser navê dîn insana dixapînin. Ji insanlara yani cenneta wan rıza Xwedê Teala her tiştê wan bi deve. Tu kelimekî bivê tu duakî bike tu estağfirullah bivê tu bê la ilahe illallah hema Xwedê sera koşkekî çê dike Xwedê Teala te xilas ke ev dînekî wiha tune divê gotinê me re emelê me re yek be. Gava tu çok az bê la ilahe illallah tu çok az kelimê xweş qise bike dema te emel nekir emelê te tune be gotinê te bikirê tiştekî nayê. Te fêm kir ji ber wî divê bira kes ve min navê dîn nexapîne. Ha şeytan be ha kesê li ser navê dîn bira kes ve nexapîne. Ji ber vê gelê Müslümana mal û milkê dünyayê goyê xwe nedinê. Ji bo xatirê ku tu zarê xwe bizewcîne, ji bo ku xatirê ku tu mal û milkê dünyayê kom kir zarê xwe re, ji bo ku tu servetê zarê xwe re kom kir, ji bo ku zarê te bi xwediyê meslek û em bivêjin, em bi şan û şohret divê tu dînê xwe feda nekir. Tu îmana xwe feda nekir. Tu rastiyê bivêje. Tu pêxemberekî ji zarê xwe re negotî zarokê min hûn bixwînin, hûn bibin zengîn bibin, hûn maldar bibin, hûn mal û serveta dünyayê kom kin. Xwedê Teala ji her kesê re gotî gelê insana ji her zarê xwe re gotî gelê zarokê min hûn ji îbadetê Xwedê Teala rûyê xwe nezvirînin. Hûn îbadetê Xwedê Teala bikin. Hûn li ser dîn û diyaneta Xwedê Teala biçin. Xwedê Teala çawa ferman wekirî wisa bijî. Ji ber wî hûn gunenin. Em hemû gunenin. Ji bo zarokê xwe dînê xwe ter nekin. İbadetê xwe ter nekin. Em bibêjin qanûnên dünyayê mal û milkê dünyayê nekin pêşa Qur'anê. Li Qur'anê Xwedî derkevin bixwîn da Rebê alemê roja qiyametê ve xelas bikin. Tu zarokê we biçûk û mezin qîskeş roja qiyametê gava emelê we tune bi qasê misqalekî tiştekî alîkariya we neke. Xwedê Teala dibêje la yeczî walidun an weledihî tu bavekî nikare kêrê zarê xwe ney wela mewlûdun huve cazin an walidihî şey'a tu zarokekî jî nikare bi tu awayê alîkariya bavê xwe bikin. Wê çaxê em bivêjin dünya xwe feda nekin ji bo zarok û mal û milkê dünyayê û bira kes ve nexapîne. Li pê wan kesê ku dînê we ji Qur'anê ji we re dibêje. Li pê alimê ku telebê Qur'anê telebên Qur'anên herin ku hûn dînê xwe jî rinhîn bibe ku ew îsana hem dünya we bira hûn bi serfirazî bi xêr û bi bextewarî dünyayê de bijî rohan çû huzura Xwedê Teala jî hûn ê bi serfirazî her huzura Xwedê Teala hesabê kir û karê xwe bidin Rabbil Alemin.